Dilşadim bavê mîrbegê min ba salkirin mîro xemaleke xem xirabe. Çiqas qeyd û zincîrê mala Sultan Ebdulhemîd hebûn, min ji bavê berê de 23 bikin temam min ji bo xatirê mala me çêkirin were ez rêvene were ya xilime were mire were were ez demireyem demirem demireyem mire bi sonra dünya emrine faniye Sesmenlere kadeh dertirsin benim la bavê emir bege xune binim la. Canê canê. Saeta te xweş apo. Valla mala te hava. Bi dilê min nebixwe. Wa diyar e her kes dikene bi dilê wan e jî. Ne wisa. Dilê me ye jî. Ne wisa Mihemedê Bisma. Ber çavê min. Bi dilê wê ne wisa. Ne miştera got. Ez zanim bi dilê wan e. Ahmedê Serhedî. Mihemedê Serhedî ji sînorê Rojhilatê Kurdistanê li Qer ji Qerqeliyê ye. Lê dengê wê piçekî dişibe ê aliyê vê jorê nizanim yanî Sanî xebera te jî Qerqelî. Ew jî Qerqelî ye. Daha mamoste tiştek tiştek dixwazim bêjim bila ke Mihemed nêzî wî ewekî bibêje. Di 1930 de hûn dizanin li Geliyê Zîlan qetlîamekî yanî mezin pêk tê li Geliyê Zîlan. Hûn dizanin piştî têkçûna serhildana Agirî li wê derê qetlîamek mezin çêdibe li Geliyê serhildana Agirî dişkê. Belgeyekî rojnameya bi navê rojnameyekî heye ku li wê derê Ûris dewleta Tirk û Îraniyan tîne cem hevdu. Ji ber ku şervanên Agirî, şervanên Gilî Daxê di qûntara di navbera çiyayê piçûk ê Agirî û çiyayê mezin ku dibêjin Gilî Daxa piçûk û mezin konê xwe danîne li wê derê. Şervanê Kurd li wê derê ne. Ew aliyê ku ciyê şervanê Kurd yê Gilî Daxê lê ne weke erd, weke erze, erazî yê Rojhilatê, yê Îranê ye. Ê dewleta Îranê ye. Ûris ew SSC be, ez bêjim Ûris ew dibe, yanî SSC be, Sosyalîst Cumhuriyetler Birliği, ew sosyalîstên Ûris, Tirk û Îranê tînin cem hevdu. Ew erdê ku di Gilî Daxê de şervanê Kurd xwe tê de diparêzin, wî erdî didin Tirkiyê, di eynî rojê de li Qerqeliyê nîvê erdê Mihemedê Serhedî û Kekê Dawid aliyê Qelqeliyê nîvê erdê wan yên eraziyên ku tê ajotin, eraziyên bi qedir didin Îranê. Erê didin ê na ê Qelqeliyê didin Îranê ê Gilîdaxê didin Tirka ê çiyayê ew ê. Şeveqê şervanê Kurd serê xwe vedike serê xwe radikin dinêrin li ser serê wan bombeyê Tirkan e. Lê bes ew der erdê Îranê bû do. SSCB wan li hevdu tîne nîvê Qelqeliyê didin Îraniyan. Ev dikin nîvê erdê Qelqeliyê Îranê ye. Ê dewleta yani Kurdistan e. Sînorê Bakur û Rojhilatê Kurdistanê ye bes destê Îraniyê de ye. Ez şaş im mamoste. Herêma ku 33 gule lê qewimiye, herêma ku erdê Kurda xistine destê dewletên dinê, ew e lomanî ev dengî wisa zîz e. Lomanî ew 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 kanî ji wê derê derdiket. Derdê me heye. Derdek heye. De were meydanê. Îbe axa axa wezê derce me de diler wetim kureye. Canê canê. Îbe axa wezê vê sibingê derce me de diler wetim kureye. Kafir her ço bin bavê bava de gema xwe dikoje erdê pêkol dike nore nore ye. Erdê pêkol dike nore nore ye. Şar de şûrê bavê bava axayî ze gelekin gelekine. Dibê berê hezar hefsid mêrê şevîn de kanî sarka xwe panasê kiriye derbas kiriye kaniya hava şore ye. Ax derbas kiriye kaniya hava şore ye. Kafirê fedî li meydanê sê derva kire gazî. Got Cangir axa were vê yekê ji me re neke, eşîr bavê eşîrê ye ocaxê me kor neke. Me yê qelemê qesemê sondekê xwariye, kesekê pirsekê ser talanê kurê ziya neke. Ax dayê roja çaran e, bavo roja pêncan e, şerê Êzidiya alayê Hemîdyan e. Heçê gava me dihate xelaya mêray, Ax debira me derkete zor cangir axa bavê Fetî bavê Êzdîxanê nane wele hewar ya me vata şemsê me Êzdîyanê Axa de tu berdeyê bavê bava de tu berdeyê. Sekî li ser pişta kafir çopeya bi erdê dest serê bi heyrana serê xwe ke ax teyê çawa şer xweş kiriye ser talanê dêr cemedê. Evdal digot temo lawo berxê wez bavê te me. Lê lê min got dengbêjê Surmelî Memed Paşa lolo ez bê. Nana wele min got dilê min biye kela derd û xem û kedera birîna lolo pir bê xem ey. Nana wele piştî mirina Memed Paşa vir da şepêr zem ey. Wey galiyê wey koriyê way Temola Xwedê xira bike kalanê way Wey galiyê wey koriyê way Temola Xwedê xira bike feqîrê way. Evdal digot temola li zalimî ra te ji me xêre. Agirekî nigê bigirtî heya te pa serê la min ê Gotinê bavê te gotinê cale jî zemanî nîne li dinyayê xirab nabe dimîne aqli min ê lavîna Lo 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 ez ê serê xwe dayim û qanûn û silê rabim mezin û xwenedayên we winda bin gelek hega mêrê rabim bibêje em şair in mînanî hesta bê em ser kesekê kelam û meqama na pir ser kesekê hesabê xwe bê rê. Dilêm yar ya dilêm yar ya dilêm yar ya dilêm yar ya dilêm Evdal digot temola vê felekê çima li bavê te jî wekî. Lê lê min got emrê bavê te nêzîkî 70 lolo 80 salkî. Nana wele min got maldariyê li cem min bar kir. Feqîriyê barê xwe li bar kir. Wele bavê tekî min a sirme xozanê wê.